Ve ben şöyle kaldım, şöyle Anadolu'ya, Zanlıka'ya ve Zanlıka'ya şöyle sayacak yarayı, gerekli istedeki, ve hatta sen bir takım, başka sürekli, Osman Britanya, düşüneceğim Britanya, hadi sen diyeceksin, bize Allah'dan sayıya kadar öyle. جنابندان و چند رادیوی دنگ گلدن باشی رو 17 سبات 2024 شمیل بروکسل ساعت 12 لآمده 14 گودارن هجامن üçeyin daviye peşkeş bikin demdem azadiya reber apoya. Beli godarên hêja bi armanca şermezarkina 25 saliya kompleya nav netewiyalê de jî rêbera Popeyek hatiye Kurd û dostên xwe meşû mîtîngeke mezin li dar dixin. Meşû mîtîng bi beşdariya 10,000 kesî li bajarê Almanyayê Kölnê pêk tê. Li her bajarê Ewropayê gel herikî Kölnê. Meşt saat 13 de li gur saata Ewropayê dest pê dike. Di van saatan de erdu ezman bûye mirov û di destê herkesî de dîmenên rêber apo heye. Em ê niha berê xwe bidin qadê atmosfera meşa mezin ji rojnavan nazê duman bigirin. Hevar nazêden baş. Hevar nazê gelo denge min tê. Hevar nazê dem baş. Evet denge. Hevar nazê dem baş qewet pê. Dem baş gerek spas narazı. Gelek spas. Hevar nazê em jî li vir meşê dişopînin qasî ku em jî dîmenan dibinin bi rastî jî meşeke dîrokiye çavê herkesî li vê meşê dîrokiye kerem bike godarên radyoyê agahiyên ku tu bidî merak dikin em te godar dikin. Böyle havalarda ve jiboti irol bajarı Köln'e mitingeke nabendi tedbirler. Legelik cihan Kurd yani seraseri beşama bajarın Avrupa hamu hatına bera kadan ve deri. İngelik keş reden ve ku bejime hani reda gelik insanlar in otobüste dene in negisne bir karşı win meşi destine ki yani bendi ku gel sevay komiser her bir ustani destine şebikin ne Germahiye ki kise ki tır kalabalık ve bitebet juan için geri hesabını vedere o daha fazla azadiye Türkiye reber apotikin ne vedere mevanik mi je havalarda fazla mecbur hani dikin vedere Efteruka dedeke Fransa hane akto abdmereye hatiye vedere fazımsa neri neveci bitimiz şekildari yani peyama koş kadederken kada kutubinin temederken fazım neri neveci bitinin Havan kanı tutmayı hati zor kadar böyle muciba hatiyane bir habatet meşhur bu ev miting coşeke mazın kalabaliyeti bu daha fazla bu gelip kurt gerek kurt beşaretlerin azadiye reber apu pek veri hatta vecab dedim habata vekkir ürü hazar insan da her iki neve fadına hun fazla çünkü benim sekildar demeşe u kıyama ku ürü derkevi bari وكيف ويفي بالفكر ماكو كيلو أم تفاضل بتنجي علي وتوست تجمنا عم تسري ده وكيف عم بهن الفاضل تباغي ولا مش بقول كل مش رمضان لكن كنا فرق وكين يبد كونفديجي جرتنا ملعنة لكن وام دويجن وكي قلب كورت وي وريبري قلب كورت أسيس بيت فاوت تمام وبصوت كلامنا سوي فيه حتى جرتنا سرابا إمرالية في صلاة كنا مجموعة نجي فارسان وصارنا في راديالوج نحن شينا هنا وأوي تنبيجين فكرة كده يقول وحمي هكا شدة الريبر قال كل بالتجريد كده هم قال كل بالسواهيد الشخصي الريبر أبو ده بالتجريد تكجر عندنا أذكر ما بيجم كهر معلومات هر مرو وقت الريبر بي بين كده بيشتغلوا أو بخش بيشيء دكشينه أو كذا ريبر أبو هيسكري بنتيجة كلام بيجم كذا كلام ترى التربية بروبي كو ريبر بيجي في ريبر أو بيرو كرماني هو ريبر يجري فرد عزادة ريبر فيزيكي أخذ يجري فرد حمية والجهانة وريبر خو عزاد بكي وش وي أوش يجري فرد
حتى بيجي هركي ألمانيا النادي زي كدري أما ذكرية كدراسية كان بيجمع الفرنسي جوشة كلكين كرم فوق أو هر أوي كلك مال باتي كون بيجي شو عزهي وجيت شو ويا بيكو تكملة بدنا كتنا عربي خدوا هذنا عم بيجي الشخصي عم كرم بيجي كيلو هكتار أمات بالضبط هزارة زيد المشين ومش شاري من عدد أمات بيجي وكسر إرادة ما بجري إرادة ما ريبري ميا أم حتى لو يجي ريبري طاع خدي در كيفن أمي خدي در كيفن شو قبل كور روماي بتشنده جوانا جاني خوش وطن شبر إبرافو حتى ريبرتي بوتو بس شيء بسكنين يروح قال كل سوي هسكرية ده وسوي إشمالية ده كونديشن حتى كورة بري ما أوجدنا بتسيج سكش مرني ده سيج أرامش مرني ده بله هوا خانه بو گفتم خواده لی اتمسفر ایرو چوایده بو پیش بیج مثال میتینگ ایرو ده پیسان بنه چوا خبات پیش نیز بو آزادی ربرا پودکی بدري وقت بوي وخش بينن لقضية قضية دابرتين وبراسي جوشة كل كير مايا وهل وأوين حتى أو بيجي كوري استطيع الربري كل نكى أزادية أو استطيع قال كل بسرنا كذا أستطيع قال كل مو أمنا مثلا أميرو البدري شاركي كل بيجي تسمع حتى الربري ما الربري فا عذاب لكن بفيزيكي وحتى استطيع قال كل النوي أنا ساكن شمارة نينا ويا نبي أمشي شوي توزير بدينكو حتى دويجي وأمقالي كل حتى دويجي فرقدان بأكاري ما يعرف ما يفهمشي للريبري فاول لفوق دي ده كيف ريبر دي ده كيف لفوق دي ده كذنا يرو هيك فوق من لفوق دي ده كيف كذا فذكري دفازي أو فذكري شيء أم صوت بدينكو حتى دويجي أم حتى ريبري كذا وستفيا كردستان أمي تغيير دبنا وبفضل دبنا. امگرک پاسکن حوال خانش بون خاندنه واش خو بوتی جو شبد هجای دیتنه بلا اول اول حوال خانش راجان دقاده جوشه که مزن هي و هیجی بخوش هر چار عالی قاده ده ملت بهرک قاده و بجان ساعت پیش تجدید مش یعنی دست بکی امجه هدیه و نبکو گل بهرک قاده ساعت پیش من تجدید مش دست بکی پیش متش کم بتینگ اکتیم داخل ورده سیاست مدارن کردم دوستن گلی کرد دوان بر پیام خوب بدن دو آزادیاری براپو ناش قادم کارم بارانجیش برا. بله هوا نازم گرک سپاس کن برنامه مشیجی گلکی دولمند امیجی بشوپینن امیج گودارن خوره را گینن ام گلک سپاس کن آگاهیم کت پاروکری جبوی موانت هوال خانیجی دم باش قوت به. دم باش گلک سپاس. باش خبر خوشتر کردم. گلک سپاس. برنامه مشیجی گلکی دولمند مگوت گودارن هیجا دخوازن جوار را گهینن ساعت 13 هنده وکرن او ریزگرتن دست ببکه ساعت 13 و 5 ده پیاما هفسروکن KCDK یواره داین 13 و ساعت 13 و 10 ده کورو یه درکوی سردکه ساعت 13 و 40 ده پیامن دوستان یواره داین رو پروفسور کارین وسترمن سروک کمیسیون هم ولاتین یکیتی Avrupa Türkiye Doktor Walter Bayer Seruk Partiya Çep ya Avrupa'yı Avda Bahayi Nünere Hindistan ya Tevgera milyarek serhilda nedene u damızrenere rexistina avakirna civaka vekevu adil jogar gamiyar Valentin Burgos Nünere Konfederasyona Sendikayın İspanya Ren Limongun Hevseruka Tevgera Tekoşral Lidiji Nijat Perestu hem hevaltiya gelan Mirap Ogmund Jonos Vezir Adalete Bereye u endame heyeta İmraliye'ye Robert Mapel Seruke Komela Çandi Puntrosa'ya Gökay Akbulut Parlamentera Partiya Çep ya Meclisa Federal ya Almanya'ya Saat çarde u dehan de peyamen Cuda yevarın Dayin çarde u bazdıhan Ömer Güneş Parizere Reber Apo ye bakve Çarde u Bistande
peyama tevgera jinan yewere dayın 1425 de Ahmet Karamuz hevseruke keneke baxve 14 da peyama nünera TJK'ye yewere dayın 1425 da Aso Hasan Bakir nünere tevgere goran baxve 14 de Demokratik Güç Birliği u nünere gele Süryani Manuel Demir hevseruka yekitiya Süryani Avrupa'yı baxve 15 de tevgera juanan u çalekvanen internasyonalist baxve peyame xwe parve bikin de hevdehan jî ve meş bidawi bibe godarinêja. تجرید گاوا یکم آفاشیزما شهرخواز و مرم پاریزه. ام جبو دموکراسی آشتی و براتی لدجی تجریده لبرخوا بدین. جبو راوستاندنا فاشیزمی ریا تکانه تکوشینا لدجی تجریده. دی تجرید تک بچه و جیانا آزاد بسر بکوه. Belgodarên hêja du di konferansa li Parlamena Avrupayê pê katîde gelek kesête naskirî hatin bahev di pêvajoya nû de ji bo pêngava azadiya rêbera Pro Öcalan divê çi bêkirin nîqaş hatin kirin. Komisyona Welatiyên Tirkiyeyê Avrupayê USTCC di Parlamena Avrupayê konferansek organize kir. Mijara li Tirkiyeyê girtiyên siyasî riya azadî û aştiyê ber bi ku ve diçe bi berfireyî hate nîqaş kirin. Parlamenter siyasetmedarên ji welatiyên cuda akademisyen, hukuknaz, parêzvanên mafê mirovan û nûnerên rêxistinê sivîl ku pêşengiyê ji pêngava azadiya ya dehê cotmehê re dikin jî beşdar bûn. Ji beşdaran parêzerên Rezan Sarıca ji beşdaran parêzerê rêber Apo Rezan Sarıca du konferansê da axivî û sistema girtîgeha İmraliyê weke prototîpa sistema rewşa awarte penase kir. Reza Sarıca da zanîn piştî ku rêber Apo dîl hatiye girtin û vir ve ti qanûn nehatine pêkanîn û got rejima girtîgeha girava İmraliyê de encama lehevkirineke nav netewî ya bi vî awayê de hatiye pêşxistin. Ev konsensusa nav netewî ya li İmraliyê 25 salin berdewam dike. Li İmraliyê hemû hukuk û bi temamî hatine bipêkirin. Her şêwe amûrên ragihandeyê yên weke hevdîtina bu malbatan re wasî, serdana parêzeran, telefon, faks, name û her wiha bi kurtasî hemû têkilên bi cîhanê re ji bo demeke nediyar hatiye qedexekirin. Hemû zagon hatine binpêkirin. Sarıca balkişan ser helwesta raydarên sazî û rêxistinê navnetewî bi taybetî jî CPT ala hemberî İmralî û hadoma. Mîna saziyên din CPT jî ji bilî tespîta qismî ev 25 salin wezîfeyên xwe yên pêşîgirtinê bi cih naniye. Li cihê ku rewşê baştir bike her ku çû xirabtir bû li cihê ku çavderiyên xwe yên serdana dawî ji raya giştî eşkere bike şert û mercên li İmraliyê asayî dibîne. Siyaset û rejima ku li ser Öcalan tê sepandin bi tesîreke piralî ve guherînê şêwaza rêveberiyê ya Tirkiyeyê û rêkûpêkiya hukukî piştî Sarıca wezîrê dadê û karê hundir ê berê İzlandayê Augustin Johnson aqibî û pêşkeşiyek bi ser navê İmralî û asta hukuk û siyaseta navneteweyî nirxand. Janûsan diyar kir ku divê deriyên İmraliyê bên vekirin û Abdullah Öcalan demin de serbest bê berdan. Janûsan anî ziman ku ev 3 salin ti agahî ji rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan nayê girtin û ev rewş nayê qebûlkirin û got li İmralî hukuka navnetewî bi giştî hatiye binpêkirin. Divê pirsgirêka Kurd ne bi şer, bi müzekare û dîplomasiyê were çarêserkirin. Aktorê bingehên ê çarêseriya pirsgirêka Kurd Abdullah Öcalan e. Ev pirsgirêk bi tecîtê nayê çarêserkirin. Çarêserî müzakereye. Piştre jî rûniştina bi ser navê deriyan bekin riya ku diçe azadî û aştiyê hat li darxistin. Divê rûniştinê de jî beşdarên konferansê derketin serdikê û li ser pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkra Kurd re çarêseriya siyasî ya dehê cotmehê de hatî destpêkirin. Divê de hemû paş divê de dema pêş de çawa bê meşandin nîqaşên gelekî berfire hatin kirin. Fikrê rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê giştî ye. Gerek dike mirovahî li rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê giştî ye. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo tamamkirina azadiya mirovahiyê giştî ye.
Encamname konferansa al Parlamena Avrupa'ya jihate eşkere kirin em dixwazin ji bo ve ragiyên godarên hêja encamname konferansê wiha divê têcîta li ser Birêz Öcalan demil destpêra kirin û ji bo ku Birêz Öcalan bi malbat û parêzerên xwe hevdîtînê pêk bîne pêwîst e Konseya Avrupa bi lezgînî bikeve tevgerê de ji ber ku 3 salin ti agahî ji Birêz Öcalan û hevriyên wî nayê girtin û ji ber ciddiyeta gefên gengaz ên li ser jiyana wî ev bank li sekreteriya giştiya Konseya Avrupa'ya û Meclisa Parlamenteran raportörê taybet işkenceyê Yekîtiya Avrupa û netewên yekbûyê dikin ku heyeteke demkî ya lezgîn ji bo biçe serdana Abdullah Öcalan li girtika greva İmraliyê li hev bicivin. Ji bo rewşa xeternek a li İmraliyê di çepemeniya herêmî û nav neteweyê de ciyeke berfireh bigire divê hewdaneke mezintir çê bibe. Divê sendikayan ji bo balêbekşinin ser rewşa girtiyên siyasiyên li Tirkiyeyê di demeke guncav de grava giştiya daqeyeke binirxînin û pêk bînin. Divê parêzer ji ber gumanên dijîn bi baroyên ku endamên wanin re têkiliyê deynin fikarên xwe parve bikin û piştre ji wezaretên dadê yên li welatên xwe re û ji hempîşeyên xwe yên hukukî li Tirkiyeyê re werin şandin. Hewceya mijara bi taybet jî Yekîtiya Avrupa'ya û civaka Avrupa'ya were rojava hemû meclîsên neteweyê. Divê demel dest hemû alîkariyên aborî û leşkerî yên ji bo dewleta Tirk û qanûna xwe û qanûna nav netewî bi pê dike werin sekirandin. Çekên ku jî Tirkiye re tên Firotun her roj li Kurdistanê li dijî gelê Kurd ji bo sûcên şertên bikaranîn. Wekê ku Dadgeha Mafê Mirovan Avrupayê di 18 Adara 2024 de di biryara xwe ya derbarê Rêberapo de diyar kiribû ku divê ji bo azadiya Rêberapo guhertinên qanûnî werin kirin. Divê çarçoveyê de divê Rêberapo li hemberî dagirkerî û şerê Tirkiyeyê yê li dijî gelê Kurd ku bi daha salan e berdewam dike di çareseriya siyasiya adilane, aştiyane û demokratik de girêdayî şert û mercên ku roleke girîng birîse were berdan. Ebu Akal girtiye ketine grevê birçîbûnê bi moralin ev bandorê li me jî dike. Girtiye ji doza PKK û paşkê di çarçoya pêngava ji Rêberaporê azadî ji pirsgirêk Kurtê çareseriya demokratîk ev 83 rojin di grevê birçîbûnê de ne. Li ser navê girtiyên azadiyê Denizkaya 12 Şubatê daxuyanî da û got ev heta sûyekê adarî çalakiya xwe dewam bikin piştî hilbijartinên herêmî heke têcî dewam bike de biryareken û bidir. Hate zanîn zextên li ser girtiyên ketine grevê birçîbûnê her diçe zêde dibe. Sekretera giştiya Komeliya Hukuknasên ji bo azadiyê parêzer Ebru Akal li ser têcîtê û grevên birçîbûnê axivê nirxandina Ebru Akal wiha ye. Ev sû 6 salin agahî ji rêber Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar ve İsa Aktaş û Hamîl Yıldırım nayê girtin. Rewşa agahî negirtina mutlak inkomûnikasyon dewam dike. Endam dema mijar dibe girtika İmraliyê mixabin çav girtî guh ger dibin. Parêzer nikarin hevdîtînê bikin li vê derê çi diqewime agahiya tu kesinîne saziya ku bêyî destûra dewletê û hikûmetê karibe biçe wê derê tenê CPT'ye. Lê CPT jî 2 salin nîvin neçûye serdana wê derê. Derbarê serdanê kiriyê de daxuyaniyê nedaye ta agahî nedayeme. Dema tecrit li İmraliyê girantir dibe bandorê li girtikehên dijî dike. Girtikehên ewlehiya bilind prototipeke küçük a girtikaha İmraliyê. Ebru Akal dazanın girtiyên ketine grevên birçîbûnê bi moralin û wiha got. Li girtikahan bi hezaran girtî di grevên birçîbûnê de re li hemberî wan nezîkatiyên cuda jî tên jîn di girtina vîtamînan de hin pirsgirêk tên jîn. Derbarê wan de lê pirsîn tên vekirin ji endamtiyê dosyayan vedikin darizandin çê dibe odetên guhertin. Lê em vê bibêjin ev zex bi tawayî bandorê li wan nake. Girtî bi enerjîne bi moralin. Ev moralê me jî zêde dike. Laliyê din hem Dadgeha Mafê Mirovan Avrupayê dememe hem ji AYM bi awayeke zilal diyarkiriye ku ev mijar ne mijara lê pirsînê ye. Grevên birçîbûnê azadiyê fikrê ye û divê mijarê de gelekî biryarên mînak jî hene. Hasan Tahir beriya 30 salan birêber Abdullah Öcalan re rûniştiye û axaftin û hin detayên wê hevdîtinê hêjî pêre zindîne û dibêje fikra rêbertî di mejiyê me û dilê me de ye jê dernakeve.
لبس دماغهم أودي جنازة بو تشتكي ده بو يعني هذا سروكي ما فقيسي ما بقدري نظاني بو يعني سروكي ما إنسان كي عظيم تضايق أو ناني بو بشتيق ما أودي وبشتيق ما ليبو هداركر وعلي كيدي يقولوا المدنة اللي تم ولو مراقبة ما جيتكر لو أفقم بلو راس لسر شخصي سروكي بس أفقم بلو لسر قلي كردة الشخصي سروكي أفقم بلو لسر قلي كردة لسر قضية كردية لسر مستوى حرشا برجا الشخصي سروك شما خصن الشخصي سروك ده والناس كرن سروك كردا بسرخ سروكاتي قوا قرتن قضيه كردي قرت كرد حم قرتن ونتركا ثاني قرت ذاتا تركان نكاري قرت ناتو سرسكني اسرائيل سرسك دولة عربية قلب سرسكني او ذاتا فيزيكي ثاني قرتيه بفكري قلنا عميه برماني قلنا عميه بمشامه قلنا عميه Yekinin parasına siviliye pesele Ahmedeli polis ankısına çalakidi çardeyi sıbateli navçaya rezan Ahmede PK'de hedefa yekini ande kulübeya nöbette Adıbıstan'a polisan hebu. Yekinin tolhuldan yen şeyi Cihat Bakok'te bu bombe uçeken ferdili polisandan. Leder hakkı encame çalakide agayen zelal bidesnek edin. YPSGU tekoşname yaletici faşizma kudışminaliya gele kurt dike devam bike. Hedefu arman celme azadiya fiziki reberapu azadiya tebaya gelen azadi xwaze hatta serkeftine ve tekoşname beynaber devam bike herwa çalaki kedin jile Ahmede hatta darxistan posterin reber apo be pira ji buharka koşu yoluye yal navçıya bajare nuye Ahmede ve hatta hilavistan Emine Seyhan Güttü ve Emjibu Girdiyan tekoşine biken Abdullah Zoraslan Şazi Adara Dözer Şazan'ın avçı Ahmet Rezaneli kolana Bencini İhsaneli Taha Lezgin Avcı dışarıki de sizde fişek leketi. Benç mehdine hoşhaneye de marj sedi heştu benç roviyen ve jekirin. Şeş fişek dilaşe vi de ma roja ve tahliye be ango tabaka 2016 hate girtin. Dınava deme de derbari ve de dozen cuda hate vekirin. Bigişti pencu se salu nehme cezeyi girtigeyle hate birin. Kuşkavi Emine Seyhan bertek nişanı cezeyi müebbet davuha gud. Gurçike ke brayemin nine yedinci xarabuye u ritma dilevici xarabe. Brayemin nikare Xwarine buxe netene brayemin besedan girtili girtike handene. Rew şawan u yem brayemin giranin. Nexweşin epilepsi u penceşerine. Netene berdan neji den derman kirin. Liwir li bedena mirinene. Li benda mirinene. Ev nezikatiya li hemberi girtiye nexweş nehaqiye. Dive em li dora girtiyan bibin yek u ji bo wan çi pêwîst bikin. Ji bo vê têkoşinekê civakî pêwîst e. Kol mede berdek nişani fereseta ve şanaku kurdan kırılmelize dikeda. Hevserkote Federasyona Civakên Kurdistanê li Almanyayê konmet dest şankir ku hemû beşên civakê yên ku çarêseriya demokratîka pirsgirêka Kurd dixwazin weke terorîst sujdar bikin ji bilî rûreşkirina rejima Erdogan tiştekê din nîne. Konmedê da zanin ku sujdarkirina daxwazê Netewêya Kurd ê mafê mirovan û statûya gerdûniya bi gotina komên terorê kom dibin hevkariya bi Erdogan re nîşan dide. Daxuyanê hevserokatî wiha ye. Di hevdê sibata 2024 de wê li Kölnê ango îro meşa ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd tê çarêseriya siyasiya bi pêşengiya sazî û rêxistinê sivîl ên demokratîk wê li darxistin. Weke Konmed em alîgerê çarêseriya demokratîka pirsgirêka Kurd a 7 salî ne. Devleta Tirk ji ber netewebûnê mafên bingihîn ên mirovan û mafê sivîl ên Kurdan qebûl nake. Dixwaze bi polîtikên hovane zextê li daxwazên Kurdan dike. Dixwazin demokratîk ên hukukî yên gelê Kurd bi zor û tundiyê tên
taluk kirin. Ji ber vê sedeme bi hezaran gundên Kurdan hatin bala kirin û 4 milyon Kurd jî bi darê zorê hatin koçberkirin. Kurd di nav de bi hezaran aktivîstên me bin pêkirina qanûnên mafê mirovan ên nav netewî rastî îşkenceyê hatine. Ji ber vê sedeme Kurd neçar man koçî Avrupayê û bi taybet Almanyayê bikin. Em difikirin ku êrişên Dewleta Tirk ên dibin destê rejima Erdoğan de yên li dijî Kurdan divê di çarçûve dadgeha cezê ya nav netewî statûya Romayê de werin lêkolîn kirin. Em qebûl nakin ku di sedsala 21 de neteweya Kurd bê statû bimîne. Helbet em piştgiriyê didin meşa ku di hevdehê Sibatê de li Kölnê bêle darxistin. Ji ber vê yekê em bank li rêxistinên pîşeyê yên rojnamavanî û weşanxaneyê yên Almanyayê dikin ku nêzîkatiyên rojnamavaniyê yên malpera Express de û rojnameya wê derê ya ku bi ahlaqê rojnamavaniyê tev nagere şermezar û protesto bikin. Platforma Medya Dijital AX hesaba Kurdiya jî nîvsî Alstenkir Platforma Medya Dijital X hesaba Kurdiya jî nîvsî Alstenkir berîna hesaba ajansiya Instagramê jî bê hincet nîşan bidin hatibû girtin. Rêveberên Dem Partî û Tuhayê derê hatin girtin polîsê Dewleta Tirk çardehê Sibatê li Bursayê bi sergelek malan de girtibûn. Rêveberên Dem Partî yên Bursayê İshak Tekin û rêveberê Komeliya Piştgirî û piştevanên ya bi malbatên girtî hukûmxwarên Tuhayê derê Mahmud İpek di nav de 4 kes hatin çarkirin. Her 4 kes piştî îfadeyê sevkî adliyeye hatin kirin, 2 kes bi şertê kontrola adlî hatin berdan İshak Tekin û Muhammed İpek hatin girtin. Neçîrvan Barzanî û Hakan Fidan li Almanya bi hev rêciviya Serokê Herêma Kurdistanê Neçîrvan Barzanî û Wezîrê Derveyê Dewleta Tirk adagirker Hakan Fidan li Almanyayê çiviye. Çi dema ku berpirsekê PDK bi teybe jî ji her sê Barzaniyan bi Dewleta Tirk re bicivin êrişên dagirkerî yên Dewleta Tirk yên ser Rojava û Başûrê Kurdistanê zêde dibin. Hakan Fidan beriya demekê serdana Iraqê kiribû pişre li Hewlêrê bi her sê Barzaniyan re hevdîtin pêkanî bû. Beriya çend rojan jî şandeyeke a Dewleta Tirk Serokatiya Wezîrê Parastiyê Dewleta Tirk adagirker Yaşar Güler çû Iraqê. Li Hewlêrê bi her sê Barzanî û çend berpirsiyên dinên PDK û Herêma Kurdistanê re civiya. Piştî hevdîtinê Dewleta Tirk a faşîst gotin evê di werza biharê de êrişî Başûrê Kurdistanê bikin. Pêrêgudarên hêja Artêşa Tirka dagirker du gundên Şehbayê toparan kirin. Artêşa Dewleta Tirka dagirker gundên Medûnê û Şelayê yên Şehbayê toparan kirin. Her du gund bi 30 gulên obûs û hawanan hatiye toparan kirin. Ji ber toparanê agahiyên berfirê nehatiye bi destxistin lê zirarên gelekî madî çî bûne. Navzetên Şaredariya Colemêrgê û navçeyên wê diyar bûn Partiya Wekî û Demokrasiyê bi pêşhilbijartina navzetên şaredariyan hilbijartin. Herî dawî hevşardariyên bajarokê Xîrwatê ya navçeya Gever a Colemêrgê hatin hilbijartin. Mizgîn Demir û Fatih Mustafa İnanç bûn namzet. Navzetên Colemêrg û navçeyên wê jî wiha ne: Colemêrg, Viyan Tekçe, Mehmet Sıdık Akış, Gever, Şadiye Kırmızıgül, Şoreş Dirî, Şemsinan, Nazdar Opengin, Naif Erogüz, Çele, Hevidar Ertunç, Arafat Çetinkaya, Bajerge, Gülistan Akarsu, Fatih Safallı, Xırvate, Mizgin Demir, Mustafa İnancı. Li bajarê Ciwan ro yê Rûşatê Kurdistanê gelek kes hatin min çavkirin. Polîsê Dewleta Îranê li bajarê Ciwan ro yên Rûşatê Kurdistanê avêtin ser gelek malan. Bi hinceta binketina tîma futbola ya Îranê kêfxweşbûna gelek kes bin çavkirin. Tîma futbola ya Îranê li hemberî Qetarê binket. Dewleta Îranê jî ev kir hincet gelek kes kirin bin çavan de. Hazanên di bin çavan de îşkence li ciwanan hatiye kirin. Kesên bin çavkirî li girtika Kirmanşanê tên girtin.
İsrail'e li depoyeke çekan hükümeta Şam'e da li guri medya xwecî balapirin İsrail'e duh bi şev başûrê Sûriyê bombebaran kir. Artêşa İsrail'e de daxuyaniya xwe îro de ragihand ku li herêma mehca ya derayê depoyeke çekan a hêzên hükümeta Şam'e bombebaran kiriye. Hêjayî vîrxistinê ku İsrail'e ji destpêka şerê Xezayê ve êrişên xwe li ser Sûriyeyê zêde kirine. Şerê navbera Rusya Ukrayna'da devam dike. Ukrayna ji bajara Avdiivka ve Keşiyaye. Fermandarê nû yê hêzên çekdar û ên Ukraynayê Alexander Sarkis li ser medya dijital ev agahî parve kirin. Ji ber rewşa operasyona ya li Avdiivkayê min biryar da ku yekîniyên xwe ji bajêr vekişînim û ber bi pozisyona parastinê ve bibin. Fermandarê Koma Stratejîka Ukraynayê Tavriya Alexander Tarnakis jî ev agahî piştrast kir û got ev biryareke rast e. Tarnakis destcan kir ku ji bu senaryoyên muhtemel li nêzîkî Avdiivkayê ya li Bakurê Donetskê ku paytaxta kantonê barêgehên nû yên asê têne amadekirin. Hêzên Rusyayê di rojên dawî de dest danî ser bajarê Avdiivka û Bakurê wê ji başûr xurt kir. Li Bakurê bajêr kanên komirê hene û li başûrê wê jî barêgeha fermandariya hêzên Ukraynayê. Pelêkodarên hêja em bi stranekî nûçeyên xwe biqedinin di çalakiya li Kölnê de li kêleka peyamên siyasî dîmenên rengîn jî derketin holê çalakira stran gotin bi vê stranê em xatirê xwe ji we dixwazin ana xatirê we demiş. Erdogan Verbrecher, Baerbock macht den Helfer. Kobane hat Großes vor, erkämpfen wir den Korridor. Erdogan Verbrecher, Baerbock macht den Helfer. Kobane hat Großes vor, erkämpfen wir den Korridor. Kobane, Kobane, Kämpfer für die Freiheit gegen die Faschisten. Unser Herz